Hemen şey yapınca elini bana. Lütfen 2 dakikalık yap yeter. Furo, Seydan'ın cesareti Yado'yu Dümül'den geliyor. Bak dün bana İhsan-ı Hazar Şahi Molla İhsan çok büyük bir alim, 90 yaşında. Şu anda sizin yanınızda telefon edeyim. Benden o işaret-i i'cazı benden zamanın biz onu haşiye yazıyoruz. Molla İhsan diyor ki Ahmet Begi, Biray Halid Begi Cibri ku em hazar hep eşîrê Kurd ê bijare me berê xwe da Sûriyeyê di nav da Yadoyê Dumilî ji her kesî mêrxastir bû. Eva kelime Ahmet Begê Birayê Halid Begê Cibrî ye. Bu Ahmet Beg bunu söylemiştir. Bunlar bütün Kürt yazı. Kuru Seyda'yı Yekta'ya selam söylüyorum. Ji Xelat'tan ta Almanya'ya kadar Seyda'yı Yekta. Ne tu ji mala Seydo, tu ji boğaberanê ku ez bêjim, ji me hene Seydxan û Elîcan e, hücûmê wan ser piştê hespan e. Heta tê ser Tewfîq min wesbî wî di kilama dinê de parî kurt kiriye. Tewfîq mîna otomotîka li ser milan e. Feyzullah birayê piçûk bira bisekine ber dewleta Elî Osman e. Fesîhê Mihî Mîrze şevêşiyê Hezera dibe peltekê ewrê Ruwasîman e. Heta tê ser Ferda ku xar bi ser qaşazîn de ji devê tivingê van şervanên Kurda bilx dide Reso dibê mîna masiyet me'rê de. Evana ecerna kilama zû zû çimkî evan Kurdê me yê karmî jî talebê min în danişûyê men Hakan men çeşmê o mêpûse Hakan cesaret mênumayet be Farisî. Ağayê Adem ra çar ta çar ta eger zen nemêgîrem yekê Farisî yekê Kurdî yekê yekê Erebî Adem nemêtewane kamera berayê men telefon derdest bidaret. Aha. Şene direnge mana drolo direnge kadete. Direnge direnge. Sayın Fatih Erbakan sana tavsiyem babanın yoluna gir. Alo. Benim kucağıma düş. Hepiniz benim ilmi evlatlarımsınız. Çünkü Erbakan Hoca da Seyrettin Hoca anlatırken ağlardı. Hepiniz ilmi evlat ulan Ahsan sen sen hocam. Sen benim sen Kızıl İcaz'da bir satır benim kadar biliyor musun? Ben onun için kime diyorum. Be, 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 felsefe Selahaddin. Ben diyorum Lırreça Şeyh Said be felsefe Seyda Emine Sadreddin. Bro ben Metin Yüksel'in şehidinin gönlü ve kalbiyim. Ha Metin Yüksel, Kure Seyda Emin Sadreddin Yüksel, Jibo min müderris ve Kiru Asel. Kucağınıza düşeceksiniz. Ey Kürt, ey Türk, ey Laz, ey Çerkez, ey Arap, ey Faris. Biz sizin babanızız. Biz tarihten de yani Kardok, Ebden Türk, Medi İmparatoruna kadar Peygamber de diyor ene müstahak diyor. Ben.